ev mizgefta mezina li bajarê Qamişlo. Di destpêka salên 1960 de hatiye avakirin. Berî ku ev mizgeft ava bibe, mizgefteke biçûk li navenda bajêr nêzî bazara serxetiyan ji dar û kelpîçan hatibû avakirin. Lê carekê di nimêja barbenga sibehê de banêwê herifî. Miftiyê bajêr Mele Ehmedê Zevenkî û bi alîkariya hin xêrxwazan ev mizgeft avakirin. Lê Ferensiyan biryar dan ku cihê wê dûrî navenda bajêr bêta veguhestin. هن في صلاة الفجر وقع السقف عليهم. Di nimêja sibehê de banê mizgeftê bi ser nimêjkeran de hate xwar. Miftiyê Qamişlo di wê demê de Mele Ehmedê Zevengî bû. Biryar da ku mizgefteke nû ava bike. Komîteka avakirinê bi serkeşiya mirovekî Ermenî hate damezrandin. û welatiyên deverê alîkarî pêşkêş kirin û ev mizgeft ava kirin. وجابوا عمال كان رئيس الورشة واحد أرمني. Li gorî melayê mizgeftê ev mezintirîn û kevintirîn mizgefta li bajarê Qamişlo û li ser nexşa û şêwazên mizgeftên Tirkiye û serdema Eyûbiyan hatiye ava kirin. Her wiha minareya wê jî ji alî dirêjbûn, şêwe û nexşeyan ve cêwiyê minareya mizgefta Zeynel Abidîn ya li bajarê Nisêbînê ye. مأذنة جامع زين العابدين في نصيبين. هلا طلع Minareya mizgefta Zeynel Abidîn li Nisêbînê û minareya mizgefta mezin cêwî ne. Bi heman nexşe û şêwazî hatine avakirin. û wekî wan li tevaya herêmê tune ne. نمط أيوبي. Di rojên înan de û di meha Remezanê de herhatina nimêjkeran gelekî zêde dibe û bi giştî zêdeyî 1200 nimêjkerî dikarin di heman demê de cihê xwe di mizgeftê de bigirin. Rêveberiya şûnewaran di hikûmeta Sûriyê de û ji ber giringiya mizgeftê, mizgeft û minareya wê wekî cihekî dîrokî û şûnewarî tomar kiriye. Loma guhdaneka taybet lê tê kirin. Dilovan Çeto, Kurdistan 24 Qamişlo.